لە گوندەوارێ ئیدلبێ لە ناوچەیە چیایە زاویێ هێزن ڕێجیمێ مزگەفتا گوندێ منتەف بسێ موشەکێن گەرماهی تۆپبارانکردن و دە ئەنجامێدا 15 کەسێ سڤیل بوون قوربانی و 30 کەسێن دن بریندار کەتن هەروەها و ji ber dijwarbûna rewşa birîndaran nexweşxaneya Orîyentiya navçeya Zawiyê bang li welatiyan kir ku ber bi nexweşxaneyê ve herin dak û xwînê bidin. Li Helebê Eniya Şamî ya Artêşa Azad ragihand ku wê tenelek dibin xaleke leşkerên rejîmê de yên li taxa Meyselûn teqandin û di encamê de bêtirî 15 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Herweha nivîzgeha ragihandinê ya Eniya Şamî da diyarkirin ku hêzên wê tenelek ji cihên xwe kolandin ta ku gîhan bin avahiyeke leşkerên rejîmê û ew bi tevahî teqandin û da zanîn ku hejmarek ji nêçîrvanên rejîmê yên li ser wê avahiyê hatin kuştin. Li aliyekî din hêzên rejîmê taxa Elmeşhed bi mûşekeke zemîn armanc kirin û hate diyarkirin ku 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêtirî 25 kesên din birîndar ketin. Di heman demê de navçeya Erramûsê ji aliyê hêzên rejîmê ve hate topbarankirin û di encama wê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên maddî li wir çêbûn. Li Dêra Zorê li taxên Elqusûr û Elcûra yên dibin kontrola rejîmê de hîn çalekvanan ragihandin ku ji ber nexweşiya kulbûna kezebê û kêmbûna xwarinê hejmarek ji zarokên wan taxan jiyana xwe ji dest dan. Herweha tê zanîn ku çeteyên rêxistina Daişê ji beriya heyvekê ve ew dever dorpêçkirin e û ji ber vê yekê ev nexweşî belav bûye. Li gundewarê Şamê li Xutaya Rojhilat hêzên rejîmê mizgefta bajarokê Otaya yê li navçeya Elmerc bi topên giran armanc kirin û di encamê de sê sivîlan ciyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Li aliyekî din nivîzgeha Şam ya ragihandinê da diyarkirin ku di 48 saetên borî de leşkerên rejîmê bajar û bajarokên Xuta bi topên hawinê topbaran kirin bêgo encamên wê werin naskirin.